Belê temaşevan hêja her li ser vê mijarê niha em ê biçin cem Beşar Emîn endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Nîştimanî ya Kurd li Sûriyê li gel me yê dema te baş be. Mamoste di destpêkê de civîna we li ser çi bû û we çi biryar tê re derxist? Wela ew civîna wek di rapora we de hat civînek normal bû, dewrî bû, meselê me yê siyasî bêtir em ser sekinîn, meselê tanzîmî yên, meselê ehlamî yên, mesel mucmel meselê ê encûmena me hemû waratê ê şuheda ê Qazê ê Melaha di qedaya tevdî dê bi şiklekî am lê terkîz bêtir ser meselê siyasî çêbû û bi şiklekî berfireh û bêtir jî du sê xal were tekestî li ser hat kirin di rapora we jî derbas bû. Yek jê bi rastî ev mesela mesela me yê îtîlafê ke em di îtîlafê de ne û em ê vekişin ya em ê niza çi tekîd bû li ser em ê istimrar bikin di îtîlafê de û em ê car bi car jî tiştê xwe bêjin, em ê car bi car rexnê xwe bikin, em ê car bi car li dû mafê xwe bin, em ê car bi car Doza xwe, meselê xwe, qediya xwe yê kurdî bi firehî em ê terh bikin, çi di riya dost û dost û hevalê xwe re, çi di riya îtîlafê wekî din be, çi di riya mumesilînê me îro di îtîlafê de ne û îro ana di mufawedatan de ne li Cinêfê em ê bidin dû û gotina yekî wek Zu'bî, gotina wekî ê din tesîrê li me nake, lê em ê car bi car rexne bikin û em ê dijî wê bisekinin. Ev yekê a dida a dida em ser mesela eva eva PYD û ev meselê wan mehkema li sê heval berê û dûr navê min û hevala Fesla jî gihandinê. Eveya jî em baş ser sekinîn. Me got eveya piştî munaqeşa û kingeşebûna wê bi şiklekî fire Netîceya bi rastî eveya qelsîtiya wan î siyasî ye. Ev uslûbê hanê tîba dibe, tabîr dike ser qelsîtiya wan ne ser xurtaya wan. Ev rengê han ev rengê han tesîrê li xelkê me nake, li qiyadatê me yê encûmenê nake. Bes bêtir wê bihêle bişecee ser karê xwe û karê xwe berdewam bikin û tîcayê vê meselê em jî karin tiştna bikin. Em jî karin tişta bikin û me tiştê xwe hesir kirin di meselê siyasî de bi rastî û di meselê qanûnî de. Niha te amaje bi wê yekê kir, te got we gelek xal we gengeşe kir, we tekezî li ser danûstandinên Cinêfê kir, her wiha li ser êrîşên PYD'ê li ser we. Baş e, em ê bisekinin li ser êrîşên PYD'ê li ser we, hûn wekû encûmen, Encûmena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê li ser vê yekê we çi gengeşe kir û hûn ê çi bikin di derbarî van êrîşan de? Derbarê va êrîşa de em karin gelek tişt îro em nabînin, em bêjin îro zerf zerfê tevgera kurdî xwe bide ser hev, tevgera kurdî li hev bipirse. Em îro em dibêjin di bedêla ya ew li vê bipirsin yan em li vê bipirsin, ew tên va mesela îtare dikin ji bo yekrêziya kurdî çênebe, ji bo tim nakokî gûr bibin. Tîcahê vê em karin bikin. Meselen em jî karin siyasiyên her li wan fedeh bikin ka çi mumaresata dijî me dikin. Em karin nav mujtemeyê dewlî û iqlîmî em mumaresatê wan fedeh bikin bê vê dikin, vê dikin, vê dikin. Em karin qanûnî li cem munezematê hiqûqî û li cem mehakimê dewlî em karin em jî karin giliyê wan bikin û em karin em jî karin şexsiyata ji wan binepînin bê ev e wiha ye û ev e vê dike û ev e vê dike û ev e vê dike. Lê em ji wan dipirsin Ew wa bikin û em wa bikin wê fêla miletê me tê dişibe, em ê hevdu biêşînin, ew ê ta Kurdan ve çêbibe, em ê hevdu biêşînin, ne em karin karekî dûr bikin, ne ew karin karekî ev ê heya çi dereceyê mesleha miletê me tê. Lê ew vê meselê berdewam bikin, me jî neçar dikin ke em jî dakevin van meseela karê siyasî, em karin muzaherata bikin, em karin î'tîsamata bikin, em karin di nav mujtemeyê dewlî û iqlîmî de em wan fedeh bikin, em karin li mehakima bi cem munezematê hiqûqî em jî giliyê wan bikin û giliyê rûmûzê wan bikin. Baş e, baş e mamoste, sebaret xala Cinêfsê we çi biryar derxistiye di derbarê Cinêfsê de û em ê werin li ser Eseed Zu'bî we çi ji bo muhasebekirina Eseed Zu'bî tanha we çi kiriye? Hûn wekû Me ji bo Eseed Zu'bî me murasela îtîlafê kiriye. Û me murasela wefdê xwe kiriye. Û wefdê me wê ji wan re bêje, wefdê me li wir ji wan re bêje heger hûn Es'ed Zu'bî muhasebe nekin, wê wê nerînî me yî din hebe, wê mewaqifînî me yî din jî hebe. Û me ji îtîlafê re jî şandî û îtîlafê bi xwe jî îtîlafê bi xwe jî soz daye û hey'a tefawutî jî soz daye ge ewel celse em ê bi Zu'bî muhasebe bikin. Ew rengê muhasebê em ê car dil cem bisekirin. Yanî îtîlafê xwe şandî gotî me re ji Mamoste hûn dixwazin çawa were muhasebekirin Ese'edê Zu'bî? Belê. Hûn çawa dixwazin Ese'edê Zu'bî were. Muhasebekirin. Em dixwazin ji evê serekêşiya Heyata Tefawudê bikeve. Em dixwazin heta ji îtîlafê derkeve. Lê bi kêmanî bere ji riyaseta Heyata Tefawudî bere jê bikeve. Baş eger bi cî nehat daxwaza we hûn ê çi bikin? Bi daxwaza me bi cî hat, em berdewam bin û em ê alîkar bin bi hev re û em ê tim qediya xwe yî kurdî em ê em ê daxînin û em ê mesela tekez jî bikin ser meselê pêşeroja Sûriye, em Sûriya demokratî, teedudî, îtîhadî, berlemanî heta nîzama wê federalî be û mesela kurdî weke weke ru'ya me yî siyasî muşterek berî niha di Hewlêra yekê de di îtîfaqa Hewlêr yek de Ru'ya me yî siyasî û bi hebûna bi hebûna pisporê qanûnî û pisporê siyasî me ru'yak danî. Ew ru'ya me sê tiştê esasî tê de bûn. Em ê em ê tekez bikin ser wê ru'yê. Ew ru'ya me yek jê em ser misteqbelê Sûriye wek me aniha got em wa dixwazin. Di du em dixwazin Kurd wek cografî siyasî isbat bibe. A sisiya kî ji me em bin Ew hevalê me yê êk me îtîfaqî bi hev re kir, em herin karekî dewlî, mehfelek dewlî, kî ji me med'û be ê di ne med'û be, em ê li gor vê ru'yê bisekinin, em ê li gor vê ru'yê biştexilin û em ê hevdu jî temsîl bikin. Lê lilesef wextê ew Hewlêr çûye em dibînin ev hevalane wê îltîzamê nakin. Em ê car dî li gor wê ru'ya siyasî muşterek em ê bi îtîlafê berdewam bikin. Belê gelek spas ji bo Mamoste Beşar Emîn endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ji bo tevlîbûna te gelek spas.